Ji nav dilê Rojavayê Kurdistanê ê ku kulîkan ji çar aliyên Kurdistanê di nav dilê xwe de dihewîne, em dibêjin êvara we her kesî baş be. Weke her car ji pêlên resen bi xelekekî nû, bi mîvanekî herî dewlemend û giranbiha em li pêşberî we ne. Berê êvar baş ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike, berê bînerên hêja wek ku hevkara min Newroz anî ziman, ji bernameya Pêrên Resen carekî di em pêşberî we ne li gel mêvaneke ezîz û hêja. Vê carê em sînorê Rojavayê Kurdistanê derbas dikin, her wiha berê xwe didin Bakurê Kurdistanê, yek ji bajarên herî navdar di dîroka Kurdistanê de gelek komkujî, her wiha şaristaniyek bedew û xweş û gelek berhemên xweş jî di nava wî bajarî de Hatine afirandin. Mêvanê me jî ji xelkê bajarê Dirsimê ji Bakurê Kurdistanê îro li stûdyo amade ye li gel wî her wiha li gel we em hêvîdar in xeleka me xweş derbas bê. Mêvanê me nî ezîz û hêja Hozan Comert tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bim gelê gelek spas dikim. Em kêfxweş in bi hatina te. Walla ez kêfxweş û kêfxweşan im. Gelek gelek spas dikim. Ji xwe di bernameya me yî pêlên resen de her carê em mêvanekî em dawet dikin. Şansekî gelekî xweş û mezin îro mêvanê me ji Bakurê Kurdistanê cara yekem mêvanê yekem ji dervî Rojavayê Kurdistanê îro dibê mêvanê xeleka me em ê gelekî kêfxweş bin. Bêguman cihê şehnaziyê ji bo me yê. Beriya ku em dest bi sohbeta xwe bikin, em ji axaftinê te guhdar bikin, her wiha em nas bikin çend berhemên Mêvanê me hene. Destpêkê de em stranekê guhdar bikin, di rêzê te ji me re çi bêjî? Ser çavê min. Ez jî şexsê we de xebatkarên Rojava TV hemûyan bi dil û can silav dikim. Û mîna ku nefesê 6 milyon însan in yanî ruhê wanan in. Hemû nirxê tevgera azadî, çand, huner, edebiyat, Çi heye nirxê wanan û derbasî em bibêjin cîhanê berê Kurd Kurdistan paşê cîhanê. Ez jî wellahî serbilind im îro mêvanê we me hurmetê xwe nîşan dim ez. Kêf xweş in. Em çi guhdar kirin mamoste? Nika strana me yekemîn Xozan Daxê. Ev berhem ê kê yê? Gotin, awaz? Belê belê. Berhem Evdalê Zeynikê 1850 de û Surmelî Mehmet Paşa jî em bibêjin paşayê begê Serhetê ye. Surmelî Evdalê Zeynikê jî Surmelî Mehmet Paşa em bibêjin cem wî de dengbêj e û dengbêjekî gelê Kurd e. Xozan li Edene heye Tirkiyê de navçekî wê derê ye. Xozan dibêjin îro jî navçe ye yanê. Li wê derê şerê Êzidiyan û Kurdan û û em bibêjin leşkerên Osmanliyan şerekî diqewime li wê derê. Vana jî 1500 tene siwariyê xwe digire Surmelî Mehmet Paşa û Evdalê Zeynikê jî jê re. Evdalê Zeynikê çavê xwe jî nabînin yanê û derbas dibin ber bi Xozan Daxê terin. Feqet Xozan Daxê wexta ki terin, Xozan Daxê germ e, germistan e, ew ji zozanên Serhetê radibin Hênkaya wê. Erê. Li wê derê tabî Şerekî diqewime ama şer da nêzîkî sedan hema hema hezarî zêdetir em bibêjin Kurdê me li wê derê. Teybetî jî tabîata wê derê pir tesîr dike. Ji xwe kilamê da derbas dibe û şehîd dikevin. Ew tiştê ku wê demê wan salan de qewimiye stran wana tîne ziman. Di nava vî berhemî de em ê çîrokayê guhdar bikin. Belê. Belê. Em kerem kin. Ay spas. Grûpa muzîk hazir bê em kerem kin. Kerem kin heval. Hozan daxê lê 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 xweş Hozan e. Min got alîk deşte lê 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 yek zozan e. Ez ê din û bala xwe didim koma siyaran qeymestê êzdî siyare senemê ne di nav danem. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo go go De dilê min yo yo go dilê min suwaro Ez ê dil û bala xwe didim koma siyaran qeymestê êzdî siyarê senemê ne di nav da ne. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo go goay. De dilê min yo yo go dilê min swaro. Xozan daxê lê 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 wan fêrîka. Erê te vê rahanê lê lê wan fêrîka. Bi rojê xewa me nayê ji destê germ û germistanê, bi şevê nayê destê mêratê wan wiha bika. Xelkê li orta meydanan xozan daxê winda kiriye bi tekan û tuka. Min porkura Xwedê winda kiriye qeymestê êzdî gurze destê bercênîkan. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo go goay. De dilê min yo yo go dilê min suwaray. Xelkê li orta meydanan xozan daxe winda kiriye bi tekan û tuka. Min porkura Xwedê winda kiriye qeymestê êzdî gurzê destê bercênîkan. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo goy. De dilê min yo yo go dilê min siwaroy. Tu her hebê mamoste tu li dinê bê dengê te li dinê bê. Newroz tişta balkêş dên û bala xwe bidê. Yanî dîroka Kurdistanê dema tu dixwînî heger di hêla helbeste de bê heger di hêla hunerê û dengbêjê de bê her stranek çîrokekî wê heye. Her stranek ne ji vala yekê hatî. Belê. Ji xwe ez car caran dibêjim dîroka me nivîsî xelkê nivîsandiye piranî ama şahîdên dîroka miletê Kurd stranê me ne. Erê wallah her beşî de. Mamoste carek din em bi xêrhatina te dikin. Hozanê me mamostê me yê navdar, hunermendê me yê herî giranbiha. Îro her car em di pêşgotina xwe de dibêjin. Silavê me ê li welat û ê li dervayî welat re ne. Îro me negot ê li dervayî welat. Ê li dervayî welat îro bi xwe zindî bi me re amade ne. Em gelekî kêfxweş in. Mamoste Comert, hestên te çi ne dema tu derbazî Rojavayê Kurdistanê dibê? Xaka biçûk, xaka li ser ewqas êş û azarî, tekoşîn û berxwedan û serkeftin û destkeftî bi dest ketine. Dema ewqas êş û azar re derbas dibû li wi derê we çawa didî û tu hîr û di nav de nav dilê wê de hestên te çi ne? Belê, spas heval. Rojava ez nêzîkî 40 sal e li Ewropayê me. Agirbesta yek emîn de sê salan çûm hatim Bakurê Kurdistanê. Lê 40 sal e li wê derê me sanki ez heftekî berê ji Kurdistanê derbasî wê derê bûme. Yani dilê me, ruhê me li Kurdistanê derbas dibe. Rojane we jî temaşe dikin. Li vira çi dibe, Bakur da çi dibe, îşte Başûrê Kurdistanê da çi dibe. Heqîqeten miletê Kurd genel verre yanî. Ji bo wî jî miletê Kurd nav em bibêjin miletê dinyayê de her miletê zindî ye. Sosyal, siyasî, kulturî, ehlaqî her beşî de. Çandî, hunerî. Ji xwe ji bo wî desthilatdar ditirsin. Zanî mesele ew e. Îcar Ez teybetî Rojava wexta ki însan dibêje 40 pence saleke tekoşînekî dest pê kiriye. Mesela çawa bibêjim temsîl da xeta nebe hema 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 heman tu bi bacaran da cî nehiştibû. Yanî 78an da nodî da heta heştêyî derbekê eskeriyê bûye li Bakurê Kurdistanê. Yanî hindik şarederî marederî berî yanî qezenç kiribûn li Batmanê, hindik ciyan da qezenç kiribûn, hindik cîwar çêkiribûn, rêxistin çêkiribûn. Feqet dewlet berê Kurdan berdida hevdun ki hevdun tune bikin. Mêze kir ki tune nabe, ji bo wî jî heman ket devrê. Yanî dewletên Rojhilata Navîn tim û tim nekaniye quwet û qudretê wan bigêşe Kurdan, lê Kurd berdane hevdun. Dijmintî kiriye navbera wanan û bi xwe jî seyr kiriye. Hema hema 500 600 salek wa derbas dibe. Ji bo wî jî yanî 8 Şubatir dîsan çavkanî bingeh dîsan Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn jî dizanin, dinya jî dizane, kaînat jî bawerim yanî dizane ki nêzîkî 17 18 salan serokatî li vê derê ma. Ev demê de bi hezaran malbatê me deriyê xwe vekirin, ewladê xwe da. Însan çar parçeyê Kurdistanê bîne ber çavê xwe, her bedelê herî mezin gor nifûsa wê bibêjî şehîdên herî piranî ji vê derê keç û xortê. Birayê herî biçûk keda herî mezin da. Ay sate xweş. Tabî beriya wî jî dane hemû partiyê din jî ama piştî Tevgera Azadî wexta li wê derê. Ji bo wî jî ew şerêkî qewimiye, şerêkî ne erzan e. Dinyayê tahlîl bike, cara yek emîn ji jêr de ber vi jor şoreşkî çêdibe. Şoreşên dinyayê burjuwaziyê wanan pêşengtî kiriye, axa û begê wan, şêxê wan, dîndarê wan pêşengtî kirine û gelê xwe şiyar kirine. Ama li vira tam tersê dinyayê bi koçeran dest pê kiriye. Bi en çîna herê jêr de karker, gundî yanî însanê ke em bibêjin tofanê herê mezin dîtine ji wanan dest pê dike. Piştî wê em bibêjin koçer wexta dibêjim ji hevalê Egîd sêsit hevalê xwe em bibêjin derbazî Botanê dibe. Min got ya bajaran da cî nemaya derdikevin çiya. Çiya jî sankî rehma Ewladê miletê Kurd e. Yan jî rehma dayikê çawa heye însan tê dinyayê, sankî wan çiyan de hatine dinyayê yanê. Berê jî gelê me jî werre ye. Ew dira tim û tim parastina rewa wan wan deran ji me re çêkiriye. Îcar li wê derê em bibêjin bi koçeran, koçer jî şaş dibin. Ê hatine cil û bergê wan cuda ye, jin nav wanan da ye, berê nas dikirin. Yanî însanê ke derdiketin çiyan koçer û hebû. Nas dikin koçero. Hamîdo hebû. Wî nas dikin ew êkî derdiketine feqet vanan eqlê wan nagire. Mêze dikin rûniştin, rabûyin, çûyin, hatina vanan. Ehlaq û çandê wanan de dibînin. Ji exlaqê wan hez dikin. Ay saeta. Ji rûniştin û rabûna wan hez dikin. Ji xwe tevger ev e. Belê. Aynen ev e. Belkî din felsefe, pirtûk xwendin ev tune. Ama te gotiye ehlaq û çanda wanan dibînin. Bazê çadirê xwe vedikin. Li wê derê Cara yekemîn şehîdê me em bibêjin dihan wexta şehîd diketin gundan de radikirin. Zanî? Ji wê derê derbazî gundan dibe. Gundan da navçe, navçe de derbazî bacarê dibe, Cîzre, Şirnak, işte Botanê da dest. Botan çavkanî ye ev kişa pişta wexta şer dest pê dike. Piştî wî derbazî bacarê em bibêjin Amedê dibe. Mîlyonan însan Newrozan de digihêjin hev din. Piştî bela dinyayê bûye. Feqet li vê dere va ked û emek hemû dîsan top dibe tê en darba dawiyê ki li mexînin pêşiya vî îşî bigirin Daîş navê ke wer lê kirine. Daîş 1500 sal e ser vê axê de heye zanî û Daîş jî dewletên yanê desthilatdar gorî berjewendiyê xwe eyar kirin perwerde kirin bibexşîne perwerde kirin binêre. Yanî Rojhilata Navîn de dixwazin tiştekî bikin. Berê êrişî Şengalê dikin. Berê êşîr êrişî Kurdan dikin. Ji wê derneketine ha. Baş mamoste ji xwe me vegerin wêna. Erê. Yanî çima Şengal Belê. bû armanc, Ay, saat çima gelê me nî Êzdî bû armanc destpêkê di berî her tiştî. Tamam. Ev di nava axaftinê xwe de Newroz em stranek guhdar bikin ev Em derfet stranekê Tamam, bibîsin. serçewan. Tê Ez tê şehîd çi bêşê ez ez şehîd im. Erê. Tê mamoste tê naveroka piştî te stran xelas kir naveroka vê stranê jî tê bêjî. Em Baş dixwazin serçav. guhdar Belê. bikin. Tamam. Tamam. Grûp heger hazir bê em dest pê bikin. Kerem kin. Ez şehîdim xak rewanim Ez şehîdim xak rewanim Hesrê çavê dayîka me Hesrê çavê dayîka me Ez giyana jiyanê me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê û nîştîmanim Ez giyana nîştîmanim. Ez şehîdim pak û rewanim Hêsrê çavê û dayîka me. Ez giyana jiyanê me. Ez fedayê û nîştîmanim. Ez giyana jiyanê me. Ez fedayê û nîştîmanim. Min can hebû min feda kir Min can hebû min feda kir. Ala sor bi xwînê rakir Ala sor bi xwînê rakir Him jî kir hemî û dinya Min jî bîr kir hemî û dinya Tenê min ji. Xwezayê û nîştîman e. Dil bû kanî xûn herqî Dil bû kanî xûn herqî. Bi min tava reş ferqî Bi min tava reş ferqî Tu milûmiya ser xwe bûnê Tu milûmiya ser xwe bûnê Birînin min derman dikî Birînin min derman dikî. Ez şehîdim pak rewanım Hesrê çavê dayîka me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê nîştîmanim Ez giyana jiyanê me Ez fedayê nîştîmanim Nîştîmanim Nîştîmanim. Tu her hebî. Tu her hebî. Destê te sax bê, hestê te sax bê, dengê te li dinê bê. Sed rehmet di giyaniyê van şehîdan, van pekrewanan ê ku xwe kirin cangorî her wiha bi saya wan îro em jiyaneke xweş û aram jiyan dikin. Mamoste Comert, te anî di nava axaftinê xwe de beriya ana te got, dijmin bi hêza xwe Hewl dida ku êrîşî gelê Kurd bike, gelê Kurd qir bike lê nikarîbû. Li vir hewl da ku şerê birakujî di navbera Kurd û Kurd de bide xuyan. Mînak em bêjin Erman jê destpêkê Şengalê de, herwiha Geriyê Zîlan, Dêrsimê, Heta Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê her bihustek ji xaka Kurdistanê de em karin bêjin goristaneke, komkujiyeke. Her kevireke îro em bêjin li Dêrsimê dibe şahidê komkujiyan. Her şikeftek di nava wan çiyayên Geriyê Zîlan û Dêrsimê de dibe şahidê komkujiyan û gelek şikeft ji devê wan hatine girtin ku li vir me Kurd tune kirin. Baş. Hunermend hunera Kurdî çawa karîbû bi erkê xwe rabe û xwedî li çanda xwe, xwedî li civaka xwe, xwedî li zimanê xwe derkevî. Hunermend gelo li gor vê astê xwedî derdikevin an na? Roleke çawa dîtin hunermend? Belê heval. Me destpêkê de ji wexta ku nirxandin kir, min got ku yanê dîroka me me hîna nenivîsandiye. Heye jî ama kurt û kin e. Şahîdên dîroka me stranên me ne. Yek beriya Tevgera Azadî heye. Bi sedan sal stranên me ji Xorasanê bigire, Kermanşahê bigire, Botanê bigire her eyaletê Kurdistanê de berdewam kiriye hatiye. Her heremê de jî bi dehan em bêjin stranbêj in û hunermendê Kurdan derketine. Lê ew yek jî wexta ku Tevgera Azadî Mesela dest pê kir. Ez ji Dêrsimê Yani em karin bêjin gavekî beriya Tevgera Azadiyê. Erê. Her wiha gava duyem jî piştî hatina Tevgera Azadiyê. Yani em karin hinekî bidin ber hev. Erê. Beriya vî yani min got ya bi dehan her eyaletî de hunermend derketine lê feqet asîmîlasyonîkî sedsal teybetî Dewleta Tirk. Qet dinyayê de ne Fîrawnan çêkiriye, ne Sumeriyan çêkiriye, heta Osmanliyan jî asîmîlasyonekî wer çênekirine, ne Romiyan çêkirine. Zulm kirine. Heta heta dikanim bêjim ki Saddam bi sedhezaran însanê me şehîd xistiye. Ama qarşî zimanê wanan û em bibêjin çanda wanan nekiriye. Çunkî kok û temelê xwe heye. Ama dewleta Tirk zemînê xwe tune. Yanê yapay dewlet dibêje hîna nika jî rûneniştiye. Ji bo wî jî yanê berê bi qetlîaman 1921 de qetlîama Qoçgirî heye. Piştî serîhildana Şêx Saîd, piştî Gilîdaxê, piştî Dêrsim. Ez jî Dêrsimê me yanê wî dibêjim ki dewletê wêr kiribû ku artiq daha ez jî Dêrsimê me nav çepê Tirkan da bû berê. Em ser Vietnam, Kamboçya, Laos, Küba dibêjin ama ez ji Dêrsimê me du sed kes tenê ji Balmata me. Bapîrê min li wê derê şehîd ketiye. Apanê min li wê derê şehîd ketiye. Di nava va komkujiyan de. Erê komkujiyan de. Dayika min heşt salî ye tev xwişka xwe Çar rojan bin cesetan de dimîne. Pişt re ji wê derê birîndar derdikeve çar salan çiyan de dimîne. Piştî wî yanê berdewam dike. 3000 însan em bextiyarî ne li wê derê. Dayika min Zaza ye. Kalan dibêjin ez jî bextiyarî me. 3000 însan kuştine. Ew cihê ku kuştine jî dewletê nika nav lê kiriye Sirtiqan. Yanê ji xûnê ava bûye mîna ku çiyayê ku ber nîşan dide. Yanê dixwazim bêjim me hemû dinya danî ber çavê xwe ama me Dêrsim bîr kiribû. Me kilamekî. Êşa her kesî we digot. Erê. Kul û derdê her kesî me digot. Erê. Me êşa Dêrsimê jî. Erê. Yanê me rojk me digot ku mesela yek em bibêjin çepê Tirkan da der em bibêjin şehîd ketiye. Me digot hemû şoreşgerên dinyayê me rojk negot ku ya Dêrsimê da jî 80,000 însan hatiye şehîd kir. Yê me ne. Ama me rojekî ne mûmekê vêxist. Hûn çawa zîvirî mamoste? Nexwe a îşte bi tevgera azadî. Heştê Şivatir. Teybetî teybetî teybet. Çunkî Kurd û Kurdistan bû. Ew navê wî bê çaxê mesela Partiya Karkerê Kurdistan. Kurdistan cara yekemîn partîkî da derbas dibe Bakurê Kurdistanê da. Erê derva qeda pe heye ew hene ama hundirê wê de mesela Ew hebû, kûk hebûn mesela ew hebûn, em bibêjin rizgarî hebû, ala pir bûn yanî. Ama teybetî cara yek evîn mesela Nevroz, me agirê Nevrozê wan çiyan da vê dixistin yanî ev ê ki hevkî dil dane PKK welatparêz, me cara yekemîn agirê Nevrozê dîdît. Yanî li vê derê. Cara yekemîn kilaman da min şehîdên Kurdistanê. Bêstiye. Di kijan salê de bû mamoste dikarî? Mesela erê teybetî teybetî yanî tabî destpêkê kiribû we qis mesela em bibêjin bela nebûbû. Lê ama şerê em bibêjin 1984an de hevalê Egîd wexta ku şer dest pê kir panzê tebaxê piştî wî şehîd. Kilaman me bi kilaman fêr bûn. Kilaman dest pê kir. Huner kom hebû, koma berxwedan hebû. Wê demê Şivan Perwer jî ketibû nav ew jî hebû. Me cara yekemîn şehîd, me şehîdê Çanaqale digot yê Tirkan e. Şehîdê Qibrisê digot. Şehîd, şehîd, şehîd hemû hene ama yê şehîdê Kurdan de. Ev qas komkujî bi serê Kurdan hatiye, ev qas şehîdê me hene. Yani wer asîmîle kirin. Wer kirineke hal nehiştine, ruh te de nehiştine. Piştî wî İşte me got ya huner wî dest pê kir, gilî daxê derket. Em bibêjin Şêx Saîd em bibêjin ser Seyîd Riza, Dêrsim bi zazakî taybetî piranî gotin hunermendan. Yanê me got ya yek beriya Tevgera Azadî yek jî dest pê kir. Yanî em karin bêjin bi hatina Tevgera Tevgera Azadiya Kurdistanê gavekî pêş de ji bo hem Hunera kurdî ji bo hunermendên kurd jî gavekî baş hat avêtin. Yanî xwedî derketina wê nirxên kevnar û buha. Mamoste ji xwe axaftin gelekî xweş e. Ez gotina te bi zêr dibûrim. Na wellahî bide seklandin. Ez serê xwe digirim terim. Yanî mixabin de xelek têra axaftinên te nake. Aman aman aman. Dîqet ke. Em îro ev derfeta xweş em dixwazin strana nabe ama tu hefsarê min bikişîne. Berê berê. Em stranekê guhdar kirin mamoste eger derfete bê. Peymer çi bêjî? 12 îmam va jî Va kilam jî. Bi kurtasî hinekî çîroka ye. Kurtasî va jî Dêrsimê de wexta ku qetlîam dibe ban dikin. Berê. Yanî 12 Îmam Kerbela dizanî alema Îslamê de qetlîamê herê mezin e. Berê. Çêbûne. Wê çaxê ew jî Elewî ne ya. Yanî rengekî ji 12 îmaman ji Îslamiyet ew renga girtine. 12 îmam yanî Hezretî Muhammed, Hezretî Elî, Hezretî Husên û tornê din din. Çunkî hemû jî hatine şehîd kirinê. Wê demê de bang kirine ki ji wan re alîkarî bikin. 12 îmam. Ev ev ser wan ay. Kerem kin. Grûp heger hazir bin dest pê bikin. Gurbetiya min, gurbetiya Hüseyinê deşta Kerbela. Gurbetiya min, gurbetiya Hesenê deşta Kerbela. Nîşangeyê qewmê ma Merdan Elî el Murteza. Bê dermanan rê derman bê ya Muhammed Mustefa. Neşter piranê derman kê dirbetî û kergana mam. Xatirê nazyar û diyaran keder me dê qewmê mam. Neşter piranê derman kê dirbetî û kergana mam. Xatirê nazyar û diyaran keder me dê qewmê mam. Bê dermanan rê derman bê ya Heq ya Homayê mam. Bê dermanan rê derman bê ya Heq ya Homayê mam. İmam Zeynel, İmam Bakır, Tac Eseri Sar İmam, İmam Cafer, Musa Kazım, Hazreti Ali Rıza, Muhammed Taki Giyan, Ali Naki İrfan Damam, Hasanül Askeri İmam Mehdi Vayir Zamana. Neşter piranê derman kê dirbetî û kergana mam. Xatirê nazyar û diyaran keder me dê qewmê mam. Neşter piranê derman kê dirbetî û kergana mam. Xatirê nazyar û diyaran keder me dê qewmê mam. Bê dermanan rê derman bê ya Heq ya Homayê mam. Bê dermanan rê derman bê ya Heq ya Homayê mam. Tu her hebê mamoste deng li dilê bê mamostê me yî mezin mamostê me yî navdar. Bi nirîna te hema bi kurtasî bi nirîna te wek mamosteyî mamostakî me yî herî navdar û mezin dibên di dîroka dan dibên hunermend neynika civakan e. Rast. Li gorî te tu vê mijarê çawa dinirxînî? Belê rast e. Yanî Neynika civakê ye, vîjdanê civakê ye. Û hîn berdewamî heye lê an. Erê, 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 baş e, erê. Nika me da, dîroka me da jî mesela. Hunermendê me yê pir nav û deng hene. Heta heta min lêkolînekê çêkir 350 tene şaîrê me hene. Bi hezaran dengbêjê me û em kilambêjê me hene. Mîna Ehmedê Xanî heye. 350 sal berê jiyan kiriye. Wê demê de temelê wî ol e. Lê şaxên wî aynen 350 sal temsîl da xeta nabe dilê me de werdiye. Serok Apo îro çawa ku ser rûkê dinyayê de miletê Kurd temsîl dike, wê demê jî Mem û Zîn de Ehmedê Xanî siyasî, sosyal, ehlaqî em bibêjin miletê Kurd û temsîl kiriye. Mem û Zîn de derbas dibe jin îro çawa ku jinolojî derketiye hanî artık hemû cewherî wî derketiye holê nîşan dide wê demê em bibêjin cewherê jinê. Yanî yê Zînê. Em bibêjin îxanetêki Kurdistanê de dibe. Yanî axa û begêki Îraniyan re Osmanliyan re têkilî çêkiriye. Wanan jî nîşan dide. Rê nîşandayînê de jî dîsan em bibêjin çi destê wî de hatiye, çawa destê wî de hatiye. Ji Botanê ye. Wexta ke em bibêjin 12 em îlmê xwe xilas dike û derbas dibe Bazîdê. Yanê qeza Agriye û ji dinyayê destê xwe dikişîne, medrese vedike ji bo zarokin ewladên miletê Kurd. Dersan dest pê dike. Ev Cezîra Botan ava dikin? Ji wê derê ye ama derbasî wê derê dibe, wê derê tere ser dilovaniya xwe û cara yekemîn ferheng ji bo zarokan wî nivîsandiye. Ji bo zarokan kî ewladê miletê Kurd, miletê Kurd şiyar bike. Ji bo wî jî Feqî Teyra heye, Meleyê Bateyê heye. Yanî hene û hene. Dizanî heval û vanan 300, 400, 500 sal berê. Ê piştî wî jî hûn dizanin wexta ku netew dewlet derdikeve, em nika li ser vê axê ne, mîna ku em bibêjin Osman Sebrî, Mîna ku em bibêjin Cîgerxwîn, mîna ku Seydayê Tîrêj vî vî zemînî de derketine ama li her deverê Kurdistanê derketine hunermend. Hunermend bi edebiyata xwe, bi kilamên xwe, stranê xwe te got deynik ya heqîqeten eger yanê yek Yanê ser evînê, çavê min da ser gotina evînê û ser gotina em qehremanekî, ser gotina em bibêjin netewekî eynan yek e. Yanê çawa bibêjim Xweda ser vê axa dinyayê de çi afirandiye. Çavê însan çi dîtiye, guhê însan teybetî kurd bîstine ji bo wî mesela hezaran çîrokê kurdan hene. Hezaran, deh hezaran. Çandekî gelekî fireh û gelekî dewlemend. Yanê ser her tiştî Xweda xemilandiye. Yanê ew gotin di cihê xwe de hunermend eynika civakê ne, eynika civakê ne. Mamoste em stranekê bibîsin. Dem dema me dereng dere em zêde dixwazin stranê bibîsin. Wala û wê derê dest me daye. Ji xwe nava xatê de em ê qut bikin. Erê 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 aman. Çi bêjê mamoste çi bêjê? Serê xwe digirim terim. Em guhdar bikin çi? Wala stranekê min min salan ez stranekê jî yek du salan aynan War ser da dixebitim. Car caran ji bo Xuda ketin li Kerbela. Ev jî tesewufî? Erê, erê. Hemûyan de heye. Ya, kerem. Tasavvuf tê de heye. Kerem. Car caran ji bo Xuda ketim li Kerbelam Car caran ji bo însan ketim çarmixaysan Yek caran em berde heq bûm hesinkar qewam Îro li ser Zagrosan bûm mîraca însan Îro li ser Zagrosan bûm mîraca însan Roja şah merdanim her aliyê Kurdistan. Dest bik welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Dest bik welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Bûn şefeqa însan ber erd û ezman da. Em şêralî şêr in Sivas û Dêrsim da. Neqşa ewliyanan ser axa Kurdan da. Em bûn sond û peyman îqrara merdan da. Em bûn îlm û îrfan îqrara merdan da. Car caran zerdeştim yekem min dît xudam Pir caran em darxistim barbarê wa Romiyan Em bûn Şêx Bedretîn û Hallacê Mansûr Îro li ser codî da bûn murşîdê însan Îro li ser codî da bûn murşîdê însan Şehîdin serwerin çaraliyê Kurdistan Tîrin em tîrêjin ronîkin em bû cîhan Tîrin em tîrêjin ronîkin em bû cîhan Em bûn Spartakus ne yek bi hezaran Ref û ref bela bûn çar parçê Kurdistan Em tevgerin tevger tew Gazî Muhammed Em bûne perspektîv şoreşa însandan Em bûne perspektîv şoreşa însandan. Ez im Kurdistanım, Dêrsim û Botanım, Serhat û Behdînam, Amed û Berzanım, Munzur û Dîcleme, Xabûr û Feratım, Îrol û ser Ararat, Galîlê însanım, Îrol û ser Ararat, Galîlê însanım. Ji mirinan derxistim yekî jiyan da min, her bijî bi hezaran serokê gelê min, her bijî bi hezaran serokê gelê min. Bûn şehgûwera sedan bi hezaran şêr û teyrên bazin şevvanên Kurdistan çêbûne bi agiran jîn bûn bi şehîdan rakirin ala sor danîn li textê cîhan rakirin ala sor danîn li textê cîhan. Destê te saxbê, dengê te saxbê, dengê te rûdinê bê, emrê te hezar salî bê. Mamoste Comert. Kerem Kemal. Car carna dibêjin dil paqijiya me dibê bela sirê me bêguman. Her wiha bedawiya Kurdistanê jî bûyî bela sirê wê. Ji bo vê jî her dijminek ji her hêlê dê dixwest ku Kurdistan dagirkir bikê her wiha ji bo bedewbûna wê ser erd û bin erdê wê ne. Baş e ol û civak, ol û huner. Ji xwe tişta bala min kişand di nava berhemên te de bêtirî xwe şêwazê tesewuf te bi kar tînî. Baş e. Tiştekî xweş e bi rastî. Dema mero ol û netew û huner û civak bi hev girêdê û mero têxe xizmeta civaka xwe de, xizmeta hunera kurdî de tiştekî gelekî bedew e. Baş e. Mînak em bêjin Feqê Teyra, Hemedê Xanê, em bêjin Melayê Cezîrî bi awayekî tesewuf Her wiha jî Belê. ew şêwaz dixistin xizmeta civaka xwe û zimanê xwe yê kurdî. Belê. Hilbijartina te ji vî şêwazî re ji ku hatiye? Belê. Bêguman bi kurtasî. Belê belê tabii. Nika serî da em elewî ne ma sebebê wî hene. Normal e xwe em elewî ne ji Dêrsimê ne. Ama bavê min yani ez nekevim kurahiya wî bavê min ez şandime medresê. Min 5 salan Şeş salan medrese xwend. Medrese Quranê bi erebî dixwînî. Ama mewlidê dixwînî, îlahî ye, qesîde ye, yanê. Bi zimanê erebî. Kultur e, çandekî pir mezin tê de heye. Erê ew kurdî bû. Ew îlahî, qesîde varan hemû kurdî. Kurdî bûn. Erê. Belê. Îcar kurdî me ders digirt. Min temel zemîn ji wê derê ê piştî em ketin nav kultur û çanda em bibêjin Elewiya de ez ciwan bûm wexta piçûk bûm ez çûm heft saliya xwe de çûm medresê pişta em ketin nav kultura Elewiyan çanda Elewiyan mesela vana hemû Elewiyê Kurd. Erê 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 Alîbê Kurd Dersimê de ji xwe hemû Kurd in. Îcar ketin wê derê semayê wanan, deyîşê wanan, beytê wanan berê Kurdî bûn paşê ew asîmîlasyon kirin Tirkî, Tirkî mînak gotin. Tabî kî derbekî pir mezin yê Elewiyan jî yê Dêrsimê du tene yanê çavê dijmin da, nêrînê dijmin da du tene sûcê wî hene. Kirin dikirin du beş Kurd di wir de dikarin bêjin. Na li wê derê na. Yek Kurd e ji xwe şûr dest yanê ser wan da ye, yek jî Elewî ne. Elewî Yavuz Sultan Selîm bigire hetan roja îro bile înkar û îmha û yanê wexta Yavuz Sultan Selîm da wanan şerê xwe bi Îranê ra Şah Îsmaîl ra dikirin wanan feqet car caran yek dibûn digotin yanê çunkî ewik Elewî ne Şîa ne jî. Kulturî girtine 12 îmaman da, ji bo wî jî qetlîam kirine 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 cumhuriyet jî ava bûye, kesî ditirsiyan xwe ra bibêje ez elewî me. Hetan ku va jî dîsan tevgera azadî derket, em bibêjin rêxistin derketin ortê, em bibêjin artiq ew zemîn çêbû, ema dîsan jî cavê dijmin da mîna mîna kurdan in yanî. Ji bo wî jî ketim navî kulturî. Ê aliyê din da jî. Evîndariya me jî heye. Carê jî min pirsîn gotin te hevalê Seyîdxan bû televîzyonê de. Got ya te çawa em hemû hunermend top bûne her yek kilamekî bibêje yek jî pirs dipirse. Yê min jî sira min hat. Got tu çawa te pkk nas kir nêzik bûyî? Ya min got ez berê aşiqî Xweda bûm. Piştre aşiqê Şengê bûm, evîndarî dest pê kir. Piştre aşiqê Tevgera Azadî bûm. Min ew eşqê xwe hamî. Sê aşiq di jiyanê de derbas. Ew eşq hemû hat ket nav Tevgera Azadî. Temen dirêj bî, temen dirêj bî mamoste. Mamoste bê mixabin yanî dema me ber bi dawî hat. Yanî bi rastî ev derfeta xweş û giran buha. Me hez dikir ku dema me hîn dirêjtir bê. Gotina dawî wek hunermendekî îro derbasî Rojavayê Kurdistanê bî bo bernamayê me pêlên resen her wiha bi vî rengî her carê em mêvanekî dikin mêvanê vê xelekê her wiha bêtirî xwe em dixwazin behsa huner û çanda hunerê bikin behsa hunerên resen û stranên resen bikin gotina dawî dixwazê çi bêjî? Wala hatina min vira mîna Zemîneke me li vira dîtiye saziya we da digire. Min saziyên ke li vira ziyaret kirin ser çand û hunerê. Pêvajoyeke em ketine mîna ke demokratîk modernîte dibêjin ya heq û heqîqet dibêjin yani pêvajoya nuh gerîla bi kongreyê tamam zemanê xwe tijî kir. Min virê de ra vê derê de cewherê zemînê pêvajoyeke em ketine pratîk min dît saziyan de. Yanê pêşerojê ew ê hunermend werin jî. Yanê li vê derê tecrîdekî heye lê ama vira Me gotiya bahara mirovahî ye. Gulîlkê wê hemû dinyayê bela bûne. Bi çand û huner jî pêşengîtiya çar parçeyên Kurdistanê vira bike. Mala biçûk, birayê biçûk, her kesî di nava dilê xwe de wê hembêz. Aynen, aynen. Silav û hurmetê xwe temamî gelê xwe ra, miletê me yê vê derê ra û hemû saziyan ra, hemû xebatkaran ra. Wexta cîwanan jî dibînim em bibêjin heqîqeten îşte dem dem ew dema ye. Zarok, cîwan ew Ew kişi min dît işte ew konferansa ki min dît yani orkestra derketina wanan, şanoy wanan yani dibînim her Nefşê nû Vira da jî dibînim gava din ev ciwan hatin cem min gulîlkên pêşeroja me ye silav û hurmet ji we ra jî gelek gelek spas dikim. Spas dikim. Em jî gelekî kêfxweş in xeratina te carek di dikin. Berê em kêfxweş bûn ji xwe mamoste em ê xatirê xwe ji bînerê xwe bixwazin. Her wiha em ê bi dengê te jî em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Ta ku xatirê xwe ji bînera bixwazim her wiha di rêzê dibine bê çi stranê te ji me re hazir bikê em ê guhdar bikin. Berê bînerên hêja û delal bi gotina mêvanê me nî hêja Hozan Comert. Em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû her wiha li gel mêvaneke ezîz û hêja min her şad û bextewar bin. Win her şad û bextewar bin. Osmaniye wa Rojhilat Kurdistan hatim Şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim. Ez lawê te yê egîdim Kurdistan hatim Ez keçika te berîwanim Kurdistan hatim Ez lawê te yê egîdim Kurdistan hatim Ez keçika te berîwanim Kurdistan hatim Heyaniye wa rojhilat Kurdistan hatim Şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Berya zodî kerde ber Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Berya zodî kerde ber Kurdistan hatim. Kurdistan'ın dil biharem Kurdistan hatim Hemû sînoran hewarem Kurdistan hatim Kuzistanım dil biharem Kurdistan hatim Hemû sînoran heware Kurdistan hatim İllan elle hemû malam Kurdistan hatim Silav mahile hevalan Kurdistan hatim İllan elle hemû malam Kurdistan hatim Silav mahile hevalan Kurdistan hatim Beyaniye wa rojhilat Kurdistan hatim Şev piştî helgirt û helat Kurdistan hatim Çiya û dol û deşt û der Kurdistan hatim Bergê azadî kerde ber Kurdistan hatim.